Mehmet Göktaş, doğru haber. Ger ez bibim Müslüman ji min re wê çi hebe? Ebu Leheb wiha got, ger ez bibim Müslüman ji min re wê çi hebe, çi bikeve destê min. Cenab-ê Pêxember jî wiha got, ji Müslümanên din re çi hebe, ji te re jî wê ew hebe. Li ser vê gotina Cenab-ê Pêxember, Ebu Leheb hêrs bû û wiha got û çû. Wey li vê dînê ku min û van kesan wek hev digire bibe. Wexta Ebu Talib wefat kir, Cenab-ê Pêxember bêhimaye me. Hin kes çûn cem Ebu Leheb û wiha jê re gotin. Bi raziyê te aniha bêhimaye maye. Tu apê wî ye. Sekna li hembera zext û zordariyê aîdê te ye. Wî jî di hişê xwe de derbas kir ku wê bibe Müslüman. Lê li benda hin hêviya bû. Lewra wî xwe ji kesekî ji rêzê nedidît. Ji ber vê yekê gotibû, ger ez bibim Müslüman, ji min re wê çi hebe, çi bikeve destê min. Ev bûyera ku di esra saadetê de pêk hatibû, her tim tê ber çavên min. Helbet em di jiyana xwe ya civakî de hin bûyeran bi xetên tûj bi xeta îman û kufrê nanirxînin û kesekê nakin şûna Ebu Leheb. Lê bûyerên vê demê û wê demê ez dişibînim hevdû. Bilxasa di van rojên ku ji xeynî hilbijartinê tu tişt naye axaftin, kesên ku weka mos çawa li çîçek û kulîlkan digerin, li partiyan digerin, ji partiyekê baz din partiyek din, ji ber vê yekê ji xeynî Ebu Leheb tu kes naye bîra me û dibêjin, ger ez bên partiya we, wê ji min re çi hebe, qezenca min çi ye. Kesên ku di partiya xwe de peritîne, hilhilî bûne û hêvî dikin menfaetekê bi dest bixin, diçin partiyên din, dibe ku tiştekê dinyewî bi dest bixin. Tiştê ku mirovan xemgîn dike, ev e ku kesên hembêza xwe ji van siyasetmedaran re vedikin, pêşiya jiyana siyasî ya têkçûyînê dixetimînin. İnsanê me mehkûmî van dînazorên ku mîada wana siyasî qediyayê dikin. Bi rastî şexsiyeta ger ez bibim Müslüman, ji min re wê çi hebe, çi bikeve destê min, ne tenê taybetmenî û xusûsiyeta alema siyasetê ye. Di bürokrasî, daîreyên dewletê, medya, spor û alema kar de jî xwe nîşan dide. Ji heftê meha cotmehê ve di gel min soz dabû xwe ji xeynê Xezeyê tu tiştekî ez ê nenivîsînim, ji ber ku ez îro ketim vê mijar û meseleyê min bibexşînin. Lê ev tişt heye ku her çiqas em îro behsa şaredariyan bikin jî tu tiştekê ji Xezeyê cuda nafikirin. Meseleya me ya herî giring e ku em ê di çarçoveya şaredariyan de jî ji bo Xezeyê tiştan bikin. Bi silav û duayan.